حوالین هجا روز باش دیسا ایرو برنامه سر زمان و فلسفه و بردام بکه براستی سر زمان و فلسفه تشتین که وره گوتن پرن لی نه دم جبوی ترید که حتی کتری کریمی بکار بینن اصلا اگر هنج من برسکن زمان جی فلسفه جی جبو من عشقه yani evine. Ev fikreki vak şahsi dibêjim. Lê mero kur pêde biçe, lê kolnek baş bike, mirov dibîne ku bingeha ziman û felsefe da tiştekî hevpar heye. Ev tişt çi ye? Evîne. Çawa evîne? Yani eger evîn nebe, de insan da evîneke mezintir nebe, ew kes nikare ticara ziman û felsefe وقت خباتکی منا تاعت منا عبادت بکه او به سروبر سر زمان هند تشتا بکه و سر فلسفه هند تشتا بکه بسدان به هزاران انسانی مساهنن و بسدان به هزاران انسان هنن بنابه پروفسوری در حق زمان و فلسفه دا باخ فنجی بنفسنجی باور بکش خواهده قد تشتکی قاسی مسکالکشی تشتکی تبلیبی شهرستانی انسانیتی نکن. جبرکم زانست و همی علمندن همی بزاوین رامانی یعنی انسانا بنگه ها yani çaval ser hebune ser objektivizmiye. Li felsefe u perxabatçı hemin teda subjektif yani fikrin daxwazin insana jî heye mer tiştekî nexwaze nikare baş bike. همی زانست بسایه هنر بسایه هر خبات بسایه وکی سقراطس دبیجه کیان ایشکدن باشتره او نمهمه کار yani خبات yani tevlibuna insan bu khazayı jixat tiştekî piroze mühim girîng ew tişte to ew kar çawa bikî to wexta bibî em bijin dadber mehkemê de dadgehê de tu dadberî eger te biryarê xelat kirt to dibî sedema kuştara insanekî yekî sola boyax bike eger solê xwe xweş boyax bike ew sol ew müşterî pê memnûn be pê dilşad be der solê min pir xweş boyax kiriye ew kesî boyax dike ew xebatkar ew zarok ji wî dadyarê mezintir e û aliyê etîk aliyê nirx ji wî mezintir e çünkü ew bi boyaxkirina karekî pir basît pir hêsan tê xuya kirin lê ew jî huner e insan eger solekî xweş boyax bike carcara dikare serokekî mezintir xizmeta însaniyetî bike serok pir dünyayê da Hitler jî serok bû Saddam Hüseyin jî serok bû Mustafa Kemal jî serok bû niha wana û yek însanekî şivanekî bînin cemhev kê dibe biraber zarokekî bînin berhev ew zarok ew şivan ew karker ew kesê ku sola boyax kiriye xizmetê xwe baş kiribe deh cara ji wan mezintir e evana beş ji bo însaniyetî kareset anîn lê mijara zimanê em ê taybetiya zimanê behs bikin ez zimanzanînim biraviya jî herkes bizanibe ez wek min doh jî got ez ser felsefe dixabitim lê zimanzanî peyvekî pir firê ye çawa mero zimanzan dibe her însan dikare derheqê beşekî zimanê xwe hin tişt baş bizanibe lê zimanzaniya kurdî birastî ev salên pêncî sale şêst sale gelekî paşveketî bû ji ber ku asimilasyonekî mezin çêbû û pêncî şêst sal berhemên belkî sed sal berhemên kurdî ser çênebûn ziman hat qutkirin yani ziman tekîliya ziman ew dokî me dome behs kir ew nefesa ku em zikê dayika xwe da nefes digirin jiyanê pê digirin sê nefes heye yani sê xet heye ji wan re yek ji bo xwarin û vexwarin dayika me vedixwe em pê dijîn du nefes em digirin ew nefes bên wexta diya me bên digire oksijen digire em jî digirin êsisî ziman e wexta diya me qise dike em jî qise dikin her sê bi hev re ye çawa xwarin vexwarin nefes dan û standin û ziman bi hev re ye zarok wisa tê dinyayê heta ez dikarim bêjim ew axaftin zarok tîne pêş di wî derheqê de jî di psîkolojiya zaroka da vî salên dawî da
در حقی وی داشت گلک پیشکتنی مزن چه بون طبعی او مجاره که تایبته از کن یا بجم اگر جنکی خودی زاروک یعنی دو جان پر باخفه پر بکنه پر دلشاد demek ki hamletiye derbaz bike hem hatına dünyayı ez zarok rahat hem jî piştî hatine jî ew zarok pir rahat di jiyanê de xwe destekrandin û serkevtî dibe. Evana pir girîng in. Lê niha em ê behsa disa ser mijara zimanê me em derbas bikin. Taybetiyên zimanê me çi bû me digot û hêzên ew zaravên Kurdî wexta werin cebhev pêşerû de çi pêşketin di zimanê Kurdî de çêbe. û yek ji esas ziman çawa tesîra xwe li ser jiyana rojane, siyaset û mijarên din ê netewekî de heye. Yani ziman çima tesîr dike. Bo mînak em tiştekî bêjin. Mustafa Kemal wexta dewleta xwe ava kir, du tişt kir. Yek netewperestiyekî pir mezin ava kir. Yani di Anatolyayê de yê milletê herî ketî, herî zayıf, herî bêhêz, bêşiyan Türk bûn. Çünkü dema Osmanya'da war netewperestiyeke ser qewmekî tune bû. Malbateke bû, malbata Osmanyan, belê ew Türk bûn, lê xebatkarê wan, serayê wan, em bêjin ji cariyê wan bigirin, heta katibî wan, Şeyhülislamê wan hemî cuda cuda bûn. Fars hebûn, Arab hebûn, Kurd hebûn, Makedon hebûn, Avrupa hebûn. Yani devleta Osmanî navê Tirk e. Wek kultur em dikarin bêjin devletekî navnetewî bû. Hatta demek ki zimanê Tirkî, kultura Tirkî pir hatiye berjêrkirin jî. Yani kes kıymet ne daye. Zimanê Tirkî wî demî zimanê gundiya bû. Zimanê gundiya bû. Di serayê de wina dat qise kirin. Zimanekî li çêkiribin Osmanî. Xêncî wî jî Farsî zimanê serayî bû. Erebî jî zixwe zimanê dîn û îbadetê bû. Her wisa zimanê Ewropa jî Fransî jî pir pêşket. Wexta Mustafa Kemal devlet çêkir, mêze kir, tiştekî mantıqî kir. Mêze kir bi vî halî devletekî netewî nayê çêkirin. Ziman tune. Baweriyekî milletî Kurd tune, milletî Türk tune, felsefe tune, çan tune, edebiyat tune, qet tiştek tune. Çaviya çêbike. Aliyê hêz da, aliyê rêxistinê da gelek ji Kurda fayda wergirt. Yani ez dikarim bêjim ew şoreş dibêjin ji xwe me tam nikare bêje ê Tirka şoreş e. Ew jî pêşerû da tiştekî siyasî ye. Lê em bêjin dawiye de bira şoreşê wan be. Di wî şoreşê de jî eger şoreş hebe, Kurd ev şoreş kirin. Bi alîkariya Kurd. Bifikirin heta hikûmeta Ankara'da ilan kirin. Heta 24 jî yani destûra Tirka hat çêkirin. Yek bajarekî Tirk di nav kardanîne. İzmir carekî Mustafa Kemal dixwaze biçe, paşê naqewime heta hûn zanin li ser İzmir îddiakî dibêjin dibê Mustafa Kemal wexta çûn jêra suîqast hatiye çêkirin. Lê hemî bajarên Kurd têda bûn. Antab, Erzurum, Diyarbekir, Amed, Sivas, Dêrsim, ji behra Spî ve Agrîn hemî bajarên Kurda, hemî qewmên Kurda, eşîrên Kurda, hemî rêxistinên Kurda bi hev rabûn. Aynî mîna îro. Mîna îro çawa behs dikin? Dibêjin Komara Gelan. Yani Komara Demokratîk. Evana tabii ki ev dünyayı da gelek ev tiştana hatine kirin. Ser milletekî ji bo rizgariya xwe milletekî din pê kiriye. Lê tenê tiştekî em bêjin ev pir girîng e. Eger em di salên 1921-22-23 da eger wê demê jî serkirdeyên me bi zimanê Kurdî û Tirkî bi hev re saziyek çêkiribana belkî ev kareset nedihat serî me. Ji ber çi? Ji ber ku wî çaxê me bi her tiştî bi zimanê Tirkî çê dikir. Mixabin. Ji ber ku dewleta Tirk hebû. Lê eger wî ça dewleta Tirk jî ber bi şikandirê bû yan têk diçû. Dewleta Tirk nema bû. Wek min ji we re got berê jî Mustafa Kemal wexta hat Erzurumê dewleta Tirk tune nebû. Eger Kazım Karabekir evî derdest bikire bavê te zindanê xilas bû her tişt. Ew silahiyat jî hebû. Lê nekir. Bilakis gotina helîfe nekir, gotina padişahî nekir. Rutba xwe qelişand got ez emrê te dame. Bi hezaran eskera me. û dewlet teze çê bû. Alîkariya Mustafa Kemalî yekem Kazım Karabekir û milletê Kurd e. Îja niha em ew qas tercüme me derbas kiriye. Me ew qas tercüme derbas kiriye mastina vî merhelê. Ana em bifikirin
de her çarparçı Kurdistan'ı idare ettiğinin Kürtlerin. Rınt xirab siyaset dikin, şer dikin, ev dikin, tuş dikin. Lê em tiştek şibîr dikin. Eger ve şerî ideolojî, şerî fikir ve wenda kiribe, ji wî şûnde hemî şerî we vala ye. Heta derew e. Bo mînak, eger hûn di Bakurê Kurdistanê em bêjin, Başûrê Kurdistan jî dibe. Eger hûn di çapemeniyê de, di nav rewşenbîra de, di nav cemaata hikûmetê de, eger hûn her derê de gengeşiya serxwebûnê, mafê serxwebûna milletê Kurd avêtibe aliyekî, yani em naxwazin, xilas. û êdî ew gengeşî ji xwe neroje jî, hûn çi bêjin derew e? Ji ber çi? Ji ber ku di vî dünyayê de sê maf resen nayên gengeşî kirin. Sê maf. Yek dînê te, du ziman û qewmê te, sê mafî devleta te. Mafî devlet buna te. Evana bigengeşînin. Gengeşînînin. Tamam hûn dikarin bêjin gengeşînin lê ev zulm heye, ev tiştek din heye. Yani de gelek desturan da, kitabın dini de, em bêjin di Kur'anê da, di İncilê da, di devletin Avrupa jî, devletin demokratik da, di desturê wan de pir tişt heye, nayê kirin ev tiştek din heye. Lê ev her sê madde, tu devleta xwe çê bikî çê nekî, tu dikarî gengeşî bikî. Tu gere bikî. Ji ber çi? Ji ber ku çawa ku însan bi bîrdozî yan jî em bêjin bi dînekî xwe destekinandin, aliyê psikolojîk, aliyê bawerî xwe da, bi zimanekî jî hebûna xwe de îspat kirin. Ji bo ku zimanê xwe bide jiyandin jî, serxwebûna xwe ihtiyac heye. İhtiyaciya serxwebûna xwe heye. Evana li dünyayê wek maf hatine qebûl kirin. Lê hêza te heye tu dikarî nikarî ev tiştek dinê. Ya xirab ev tişte mirov ji dil dev jî berde. Yani tu ji dil bêje, em bêjin tu İslamî, bêjî mühim nîne, go nadim, tu çi dikî bêje ez dîna İslam, yani ez neyim camî jî dibe. Tu madem naxwazî ez nayim, yani devlet, hikûmet ra tu bêje, madem tu naxwazî ez naçim camiyê. Yani tu Elevî be, bêje madem tu naxwazî ez naçim cemevî. Yani tu Ezdî be, bêje madem tu naxwazî ez naçim Ezdîxan jî, naçim lalış jî tiştek jî. Bifikirin, kara setek çıkan mesele. Dünyayı qet zindiyek, ne insanek, ev ya hak nake. İnsan bi çi bawer dike? Çünkü bawerî bingeha xwe de evîn heye. Daxwaz heye, terciha wê insanê heye. Xwedê müdaxale wî tiştî nake, tu çawa dikarî bikî? Eger Xwedê nexwastiba, divê dünyayê de yek insanek dikaribû bibe agirperest? Eger Xwedê nexwastiba, divê dünyayê de qet insan dikaribû bibe ajelperest? Eger Xwedê nexwastiba, divê dünyayê de yek insan hebû ku bibire kevirperest? Na. Madem heye, du tişt heye. Yan Xwedê nîne, heşa, ji xwe wî çaxî dîn jî ortê radibe. Ev yam rakin, ev alternatîfem nefikirin. Belê, Xwedê heye şükür, madem heye, bi rıza Xwedayê ev tiştê dibe. İja însan di vî jiyanê de ew qas fam konin ku agirperestî, kevirperestî, ajelperestî, di vî gerdûnê de çi tişt hebe, ew perestî ji Xwedê cuda difikirin. İnsan xwe datînin, ew însanê ku dibin em Müslümanin ya em Xristiyanin û zulmê li ser xelkê dikin, ew qas bêfam in, dagirker ew qas bêfam in. Xwe di ciyê Xwedê de bicîş dike. Tu kî ya? Xwedê ew însan wek agirperest afirandiye. Ew tîne dînê İslamê yan nayne, ew îşî te nîne. Navbera Xwedê wî însanê da. Eger Xwedê ew îrade dabe, ew însan li gel îrade jî ew aqil dabe, ew însan lê kolîn dike, rojekî yan vedgere dînê İslamê, yan ji venagere agirperest devam dike. Lê ew însan agirperest be, însanperest be, kevirperest be, dawiya dawî ew baweriya wê heta Xwedê diçe. Tu çima navçî dikî, çima tu sextekarî dikî? Tu di aynı mesele ziman jî wisa hevalê neca. İnsanekî vê dünyayê waxta hat ji dayika xwe çêbû hat dünyayê kîjan zimanê bi kar anîbe dest pêk te? Bi kîjan ziman kodên wî yên jiyanê hatibe nivîsandin? Eger di vî kaînatê de gerdûnê de Xwedê hebe, ew îşê Xwedê ye. İja ew Xwedê wisa her tişt tanzîm kiriye ku, wisa her tişt bi sîstem kiriye ku, ew însan dema şerê herî mezin, di jiyana şerê herî mezin
çêbûna zikê dahêka da ye. Yani bifikirin ew kesî ku Kurdî qise dike, ya ew dagirker ev sistemê nizanin. Gere bizane bana. Bizane jî bo me nabijin. Bi milyaran sperm heye. Bi milyaran sperm giştî dimirin yek tenê dimîne. Bifikirin ew kod yek tenê da dimîne yan jî du carcara cêwî dibin. Ew wek Kurd tên çandîn. Milyaran dimirin. Yani jenosîta xwe çêdibe. û yek dimîne. Heqê te û hêza te û hedê te tune ew yek kes wexta hat dünyayê tu zimanê wî qedexe bikî yan jî ew bikujî. Te ew wexta ku zimanê wî qedexe kir, te zimanek din tê îcbar kir, te navê guhert, tu Xwedê nenasî, dijminê Xwedayî. Ji ber vê yekê dijminên zimanên bindest, dijminê Xwedan in. Ji ber vê yekê dewletên Tirk û Ereb û Fars û di heman demê de milletên ku ev dagirkeriyê dixwazin berdewam be, yani Fars, Türk û Ereb, evana minkûr in. Ev dijminê zimanê Xwedê ne. Ji ber vê yekê wexta em bikevin teqala van dewleta û em zimanê xwe biguherînin û em wek wan tev bigerin û em xıyanet li zimanê xwe bikin, em ne tenê xıyanet li zimanê xwe li dayika xwe dikin, em xıyanet li Xweda jî dikin. Hevalên hêja. Bi taybet ew însanên bawermend re rica dikim. Hûn ji min re carcara tişta dişînin, ser serî min, ser çavî min. Ez wek însanekî Kurd ji hemî dîne re rêz dikirim. Ez dînin, ez baweriya min ew e dîn eslen ji bo aşîtî, ji bo însanetî hatiye. Eger ihtiyaciya insana aşîtî, edalet, peyvên xweş, jiyan, evîn nebiya, çima dîn bihata? Dîn ji bo islahkirinê tê. Lê wek her tişt dîn tê, paşî bi destê însan tê bikaranîn û ew bikaranîn da dîn bilexsê xwe dike, armanca xwe diguherîne. Ez rica dikim evên ku mümîn in, ez behsa münafıqa, mişrîta, kufra nakim. Evên mümîn in, zimanê Kurdî hez bikin. Tirk dibin, Kurd dibin, Ereb dibin, çikî dibin, birav dibin. Eger we zimanê Kurdî hez kir, hûn mümîn in. Eger we hez nekir, hûn dijmin bûn. Bawer bikin ji Xwedê, bawer bikin ji Xwedê, Firaûn ji we baştir e. Firaûn ji we baştir e, îspata wî jî heye. Firaûn xwe danîbû cihê Xwedê, lê qenebe hin erk dikirin. Yani car cara mecbur dima, wexta aciz dima hebûna Xwedê danî bîra xwe. Rojekî Musa û Firaûn pêşbir dikin. û her tişt çi dixwaze, Musa çi dixwaze, Hezretî Musa çi dixwaze, Xwedê alîkarî dike û Firaûn bi qeywan da dike. Firaûn bibe Xwedî deh dewlet çi ye? Her gün dizanin mesela behra sor û wan tiştana çi dibêje Musa, Hezretî Musa çi dibêje Xwedî pêk tîne? û Firaûn çi dibêje pêk nayê. Êdî hatiye şerê Dawîd. Dawîd a Musa yan Musa yan Firaûn da nizanim. Yek ciwan dibêje were em pêşbirgekî Dawîd dayînin. Gotina kê qebûl bûr em mîna wê bikin. Ev Nîl çawa ji jêr ber bi jor, yani hemî cem ji bakur ber bi başûr diçin. Dünyayê da cemên ku ji başûr ber bi bakur biçin tune ye. Herin yek tutu ew jî ji bo coğrafîke mesela Asî ew cemê ku li İskenderûn heye ew hinek wisa hin yek dirib tûkenin lê aslen hemî cem ji bakur ber bi başûr diçin. Lê tenê Nîl diçe ber bi bakur. Yani ji Afrika dizî tere diçe behra spî. Ev jî çîroka wî dibêjin, rojekî işte Firaûn wisa got, were ez ê heta sibê tu ji min çi dixwazî ez ê bikim. Musa jî ra dibêje tu vî cemî madem tu dijî Xwedê yî, Xwedê ev cem ji bakur ber bi başûr daye herikandin. Eger tu bilexsî wî bikî ez ê te îtaat bikim. Dibê temam. Musa tere xwe re xew dike. Firaûn heta sibê dua dike. Xew nake. Heta sibê dua dike dibê Xwedê tamam ev min tu înkar kirî, min zirar da te lê îşê min heye, sistema min heye, dewleta min heye. Ez van tiştana bi yek carî înkar bikim hil diweşe. Yani ez te nas dikim, ez te hez dikim, ez baweriyam bi te heye. Lê were wî jî alîkariya min bike, ez ji bo însan re dixebitim. Xwedê ew însan qebûl dike. Behra cemê Nîl ber bi behra spî de herikine.
موسا وقتا سبیزورات به میزد که گوتنا فراون چه بیه اسیان که و خواهی را پرس که خواهی جرا دویجه دو آیت اک دویجه میزد که تو باوریتا به من هیه تا دعا کی نکرش بو من تا گو چرا به او چم وسا تره او میره که حتی سبی من دعا کر به دل سوزی ایجا مسئله به فکر چای یعنی مسئله زمانی دا وقتم دا فکرن چه کلتور دو برا به اگر سوسیالیست به اگر کپیتالیست به اگر اسکر به اسکر نویسکار به چه به برا به مسئله زمانی دا اگر اون حساس نبن هون زمانی ملتی خواهد نپاریزن هون چه دکن بکن به تنی خیانت دکن بو ناوی چند تشت خواهد بیشن مثلا زمان دا پروبلمی دن هن حوالی ما گلک انسانی مفهم ناکن جارجارات فکرن کرمانجی سورانی و زازاکی کرمانشکی تینم بر هف جناکه هر سیجی پر مزنن نا در حق سورانی دا مرو قصه بکه به ساعت دا قصه بکه خلاص ناوه تایبتی و سا خواست هنن ده زمان اکدن دا تنه مثلا سورانی دا تشتکی خوش هیه اوجی طبیعتا کردیه چوا چه ده به ام بیجن سیب خوشک برای هنن او دیباف تنن بخوادینن او سه خوشکو برا وقتا جیم هف تین جیم هف جاودو حز دکن آلیکاری هفدو دکن لی دایم جیم هف ناجین ترین جیم خلکی جی دیجین او چه دکن جیم خلکی تشتک دگرن تینین جیم هف سنتز دکن یعنی خلکی دولمتر دبن او çünkü او بیچارهن جان دکشینن مجبورن به هم به هف گری دایبن گره هم جل دروا گره جانی بگرن çünkü دی بافتنه malbataktene او malbataki veşartı çetkin drav kada u derbe sorani mesad bejin برای کی küçüküm heye او پرتشتك عجيبة قد زمانه کی ترتن ارتشت چما ارتشتانا چedibin سورانی وقتا تایبتیه که خواهی اوریجنال وندا کریه دو احتمال هیه یا اوریجنال وندا کریه تشتکی نوش خورا پیدا کریه جبو که خوش کبران مینه هف بد çünkü تایبتین کرمانشکی تایبتین کرمانجی گلکه او مجبوره تشتکی چیکه ام مزاد کن هن تشتادا براستی به تایبت مجارین هلبست دا و یکی سیاست دا یعنی اخافتنا پولیتیک دا سورانی پر قوته او تشتین که به سورانی از به سورانی هم نه کاسی کرمانجیه لی یک کس کرمانج پروبانده که بکه یک جه حوالی سوران بکه از دکم بن تسرا سورانی جبر که پیشکتیه چما پیشکتی سدمی ویجهنن ما شری خواه به ترکارا به ترکی کر yani Kürdi ama jibo me bu hanek beriziye ki mezin mekir. Li evan başur şerri xey bi devlet razı sorani kirin. Tani Arabi ne kirin. Hatta vsa kirin ev Saddam Hüseyin'i diktatörü mezin ev hatı bu Süleymani cara davi gotu eğer carektin hatım mina ve sorani kısa nekim min sarıkı xo kabul nekin. Irak yan mahkum bubun sorani zamane ki peşketi bu. Xabatek mezin serkir bu. Şeyh Mahmud Berzan civarda. Hinacı olsaya. Daha hangi hükümet hat çekirin de soran da hem perskeri kenin ezanım و براستی ev jiber çiye jiber ihtimam tenne. Na ihtimam nadın ser. Sebebi henin. Li gotramın çiye gotramın evaya em her şey zaraf indici vakit zamanı ki ne fikrin em nikarın bebin kurt. Em müçağı coğrafyacı perçetkin. Bu minak Kadir Amakhale ki Mehmet Uzun roman akaya مرن مینا اوینه دا تشکی بالکشتی میسینه خواهد را مخواهد که تشکی خوش نیستی اما کردن وستانی نه درمان خواهد ناوی کردستان کریه ولاتی چیا ناوی ترکیه کریه ولاتی مزن هون راستی بفکرن او رومان دما کردستان سربخواه چه بو هون ایو باویج ایو رومانی باویج چپی حوالی هجا دکاره باوی مروا مریبه لی باوی مروا هیه دکاره باپیل مروا چوبه رحمه خواهدی لی باپیر مروه هیه دکاره اراضی مروه جالی یکی آتبه زفت کرن اراضی مروه هیه دکاره جلو برگی انسان وره قدخه کرن او جلو برگی مه هیه اگر امل گل شرطین در و بقصه بکن حق می جانی نامینه ام چوا ولاتی خواهی که در رجلات ناوین ده هری مزنه ام اوی بکن ولاتی چیا ولاتی ترکایی داگر کراجی کو نیوی ولاتی منینه امی بگن ولاتی مزن بفکرن کرد اوی رومانی خواندن دیساج هر دلی کرد اکتا او اشچی بو که او رومانی خوانده به اشچی بو جبر چی؟ جبر کو نتاو پروری محمد وزن نرهگی طبیعی بو
رأيكي مشقتلي بو جبر ويكي جي أزوي فهمتكم جي خلات بو من أفتشتنا روي بدا قلت ما قسكريه yani vekidinci yani askeri kirna mesela nivskara ki kurdu mezin çava heracdil Türkara askeri bike aybeki permezine bu fikrin aybeki olsa mezine Mehmet Uzun rahmetli roman akada Mendu Selim Bek kutuş tek bir tane evi rahat ke jmal akha hina evine ki mezin heye keçe Çerkes hazdike jana ke parxaş heye ev jana kha de terkine Mendu Selim Bek rahat bedçe Cay agri. Ne ku Türkara askeri bike. Ji Kurdara dixwaze askeri bike. Terecem İskender Bek. İskender Bek yani Ehsan Nuri Paşa'yı nemir. Di romana xwe de evî çêdike aynı insan jiyana xwe de aynı salvan sala tê sala 1994 devleta Türk koka Kurda danî 18,000 insan bi saxî jêkirin ser jêkirin kuştin. Yek ji wan jî la apê Mehmet Uzun bû. Nemir Yılmaz Uzun. Nivîskar bi tenê gotinên xwe berpirsiyar nînin. Nivîskar bi kiryarên xwe jî berpirsiyarin. Ji ber ku nivîskarî yani zimanzanî yani felsefe darî ne gotine. Gotin herkes dike. Di heman gotinê ve helbest e. Çünkü gotin bi xwe helbest e. Aniha ez li vê derê diaxivim ev yek helbest e. Çima helbest e? Min nexwastiye qet zimanekî din de pêşkevim. Min xwastiye bes zimanê Kurdî da felsefe bikim û bi vê awayî eger bikarim pêşkevim. Pêşketina min jî bi pêşketina zimanê Kurdî çêdibe. Bi tenê serê xwe nabe. Mana wî ew e min qedera xwe girê daye zimanê Kurdî. Ew helbestekî ye. Eger te vêya nekir, tu dikevî pir tenaqûtiyan. Mesela ziman da jî rahmetli Mehmet Uzun pir xeletiyên mezin kirin. Bo mîna got min zimanek afirandiye. Rast e. Alî ki de rast e zimanekî afirandî bû. Zimanekî ku çawa qet kes em bêjin qedexeye qet kes nikare Kurdî bixwîne. Bo mînak zarokekî tu zixwara dixwazî kitabekî xweş romanekî heye tu bidî zarokekî bixwîne. Lê ew roman jî re giran e. Ziman ji bîr kiriye. Tu evî dikî çîrokekî piçûk, basît, bi resim, xweşik didî ew zarok dixwîne hêdî hîn dibe û pêş dikeve. Mêzeke xizmetekî mezin e. Eman nefikirin ku xizmeta Mehmet Uzun ez piçûk dikim. Axêr ez pir mezin dibînim. Pir jî hez dikim. Lê dagirkerî îdeolojî wisa çê dike bê hemdê xwe em xizmeta dagirkera dikin. Mehmet Uzun ev tiştana bi zane nekir. Mehmet Uzun dixwast xizmeta zimanê xwe bike. Lê di wî da jî tiştên aliyê îdeolojîk te zayıf dikir. Mezin zayıf dikir. Çi kir? Got min zimanekî nû çêkiriye. Mîna ku Kurdî miribû min zimanê Kurdî ji nû ve çêkir. Bi gota min zimanê Kurdî da hezkirin rast e. Min zimanê Kurdî li Bakur da pêşxistin alîkarî kirin rast e. Ama tu zimanekî dikarî çê bikî. Ji bo dikarî çêke em bêjin. Mehmet Uzun ya ez gencekî din dikare zimanekî Kurdî nû çê bike. Mîna Shakespeare, mîna Nietzsche dikare çê bike. Lê divê tu li herî jora wî zimanê da bî. Çawa dibe ev? Tu gerek kurmancî, gerek kirmanckî, gerek soranî berhem bidî. Ev zimana nas bikî, paşî tu bibî otorîte, tu li ser wî otorîte de tu çi bêjî, ew were kirin. Ziman nû çêkirin, yani sevdesaziyeke, pêşxistineke, asteke nû ya zimanê ye. Tu dikarî vêya çêkî. Lê çi ye? Em milletekî kompleksin. Zimanê me li ber çavê me ditin piçûk kirin. Rahmetli Mehmet Uzun jî çavê xwe de zimanê Kurdî pir piçûk dibû. Yani ew qas piçûk e ku nivîskarekî li Swêd rûne dikare zimanekî nû çêke. Naxêr birayî min. Ew xelet kir. Te pir tiştê xwast nivîsî, Xwedê ji te razî be, cihê te bihişt be. Lê ew tevgera te tu nivîskarekî navdeng bû, gerev tişte negotiba. Te zêdetir mütevazî baya baştir bû. Em warin mijarê din. Aynî xeletiyên me di nivîskarê me yê soran da cihênin. Hin nivîskarê me yê soran diçin Bexdayê, dema xwe da diçin. Divên kurmancî ne zimanê, em soranî biaxivin. Heyf. Heyf. Nexweşiyekî giran, mezin. Soraniyekî bê behtinî seviye, zarokê sevî çawa ye wisa ye. Bingeha soranî da gelek peyvên behtinî hene. Ji ber wê yekê hevalê me yê behtinî mîna av jî fehm dikin. û her wisa zaza kirmanckî jî wisa ye. Kirmanckîya tekiliya kirmanckî û kurmancî jî wisa ye. Ew ciyê ku kurmancî û kirmanckî ji hev veqetiyane her du jî asîmî nebûne.
me do numune da. Ciyo ku zazaki u Kurmancı behevrat ya xaftin îro di Kurdistana Bakur da zimanê me herî xurt li wê derê ye. Nivîskarê me herî baş jora derkevin. Yek bi yek lêkolîn bikin. Çima ji ber ku ew hevdû xwedî dikin, mîna xwişk û bira hevdû xwedî dikin. Di heman problem aynı tişt li başûr jî heye. Li başûr bo mînak hewlêr li dok. Mîna ku her du jî bajarekî Kurmanc û bajarekî Soranin fark nake. Hûn biçin duhok yekser Soranî qise bikin, yekser ew bersiva bikin. Hûn çi dixwazin ew bersiva bikin? Hûn herin hewlêr jî Kurmancî qise bikin, ew yekser ew hevalî Soran, ew sayık, ew tüccar. Kê dibe bira be? Tehî mêze kir yekser mîna behtirî qise kir, tu şik dikî, tu bêjî bira, tu ji duhokî. Naxîrî bira ez hewlêrî me. Lê mîna duhokiya Kurmancî qise dike. Ev millet bûne. Ev zengin bûne, ew însan êdî wek Kurd e. Aliyê siyasî de jî Kurd e. Mesela ew însanê ku Kurmancî pir baş qise dike, lê Soranî jî fehm dike, êdî ew otomatik nabe dijminê yan jî neyarê partiyekî li Silêmanî çêbûye. Gelek însanên ku em bêjin di vê referandumê da jî, di vê referandumê aliyê em rojekî behsa wî jî bikin, gelekî xirabî, gelekî em bêjin di jî referandumê pir tiştî pîs kirin li bajarê Silêmanî. Lê dîsa jî nav xelk de ew dijminti çênebû. Ji ber ku ew tolerans bi ziman çêkirine dawxeda, hevdû tê digîjin. Lê wexta hûn berî çend sala diçûn Silêmanî ve Kurmancî qise dikir, mêrik rahat ew mabûl serê te xe. Ka şitek tê nagîjim. Ya çawa, tu çi dibêje tê digîjim? Çima tu ji min tê nagîjî? Çünkü duî da dejenerasyoneke çêbû. Soranî ketibû merhelê wisa xwe teng kiribû ji hemî dünya ra. Ev exlaq aliyê etik de ji ser rewşenbîrên Silêmanî de pir tesîrek mezin çêkir. Negatif tesîr çêkir. Li aniha guhertine ya tiştek dinê. Bifikirin serî lê dixin Bexdayê, dibêjin em Kurmancî naxwazin. Bira Kurmancî nebe. û min ev ya gelekî bi xeter dît. Aniha li Başûrê Kurdistanê da zayıfiya herî mezin Kurmancî ye. Yani Kurmancî qet qîmet nayê dayîn. Ne tipê Latînî hîna pêşneketiye, ez ê fehm dikim, normal e demekî jî re lazim e. Lê ev tişt Kurmancî hem cidî nayê girtin, yani xelk pêşeroj da Kurmancî jî bo me çawa mezin e, çawa pêwîst e, ev ya nafikir e. Du jî zixwe Başûrê Kurdistan Kurmanc û Soran bi hev ranin. Yani diviya bû qasî Soranî jî Kurmancî jî bahata ihtimal bikirin. Ji ev tişt çi problem çêdike? Aniha min çend cara tevlî civînên zimanzanên birêz ê Soranî da tevlî bûm. Aniha ew xwe digotin, em ji Kurmancî çi qas qut dibin, cuda dibin, ew qas pirsgirêkê me zêde dibin, rastnivîsînê da, dibistana da problemê me gelek zêde dibin. Problema din jî, aniha li Başûrê Kurdistanê berê İngilîzî û paşî zimanên din, heta Farsî, Tirkî, gelek ziman dibistan henin, yê herî kêm qîmetê dayîn Kurmancîye. Ez bona wî em ê rojekî bernamekî taze çê bikin, taybet çê bikin, ez viya bi sistemekî dibînim. Ev sistem tabii ki viya bi zanebûn naxwazin, yani devlet hikûmeta Kurdistanê bi zanebûn tiştî nake, lê kêmasiya wî pir e. Yani ihmala wî pir e. Ji ber ku awana hîna tê negîştine, di nav zarabên me de yê ku çimentoya dewleta Kurd çê bike Kurmancîye, ev ya nizanim. Niha coğrafya Kurdistan bînin ber çavê xwe, eger hûn dewletekî Kurdî çê bikin, navenda Kurdistan mêze bikin. Yani ji Amed, ji Serhat neyên zêde, ji Amed berdewam bikin, Hekkarî, Botan, Behtînan û aliyê Rojhilatê, Urmiyê, heta Seredeşt û paş Zaxo, Duhok û heta Efrîn. Navenda Kurdistan, ev ku çar perçe Kurdistan dike yek Kurmancî ye. Eger Kurmancî nebe, ana Kurmancî rakin, Kurdistan tam alî zimanda tê parçe kirin. Bakur dîmine Kurmancî, dîmine Soranî û navbera wan da coğrafyekî mezin heye Kurmanc. Ve Kurmanc ortaya rakir, ew tekilî, ew pere me do gotibû, perebûna jî ortaya radibe. Ji ber bêyekî Kurmancî gere, yani Kurmancî du alî da pir mühim e. Yek Kurmancî bi hemî zarabên me ve danûstandina xwe heye. Yani rûberûye ji Rojhilat bigirin heta Başûr, Rojava, Bakur, hemî zarabên me bi saya Kurmancî
تگیجن هف کرمانجی بویا اکادمیه زانینگاه زاراویندن به هفدرا بدن بستینن اگر اون کرمانجی راکن او تشراد به او سینورن داگر کردن افجر براستی جی خود بینه ایدو دو کرمانجی تشتک دنجی که کرمانجی به داینو standarek zamanı Kürdi hedi ke zamaneki çavad ke zamaneki tabi em mecbur değilim ki kanun derkin ki bikingek bu fikrin eğer dınav kırmaski da yani zazaki dersimet bizim peyva rızgari ketibe yani peyva ragihandın ketibe yani peyva biroz ketibe avana peyvin soraninin sorani hatın leyik o ani kurmancı bu kurmancı ev peyv girtindiri ha da komelga mesela bu komelga euro da kırmaski da bikartı yani evci civat dibejin de komelga dibejin ev komelga peyvek soraniye başvuruyor yani kurmancı çed ki ev peyvana digre ligor heneki dugarine o da etna berhemek çed ki bu fikrin dışaya kurmancı da zaman mina ku fabrikaya ki da bro bir şev خود دهیرینه پیوه که کرمانسکی تی ناف کرمانجی bu minak haftira yani jiniş kave mesela bizim şar peyva şar em kurmanj dibijin bajar le kermanski şar gele millete Süleymani yani soranji bajare her du peyv iro edi şarede vak bajar tenaskının belki peşaroza bajar güver avetin emek dibijin şar çiye kurmancı dü tiştike hem xudde jandın hem jî zaravên dewrûberî xwe dijandin ev pir mühim e aliye siyasetê da jî pir mühim e dewletên dagirker hemî bi taybet dijminî kurmancînin hevalên hêja bo mînak dewleta Tirk bi salan di sala heftûçara da wexta em bijin otonomî çêbû kurmancî di sînora kurmancî girt Irak ser Irak jî tedayî çêkir got li behtinan soranî bidin xwendin kurmancî nedin xwendin bifikirin Ecevît yani serokê wezîrê Tirka û rewşenbîrên hin rewşenbîr ne hemî Silêmanî aynî tişt li ser Irak zehtê kirin gotin bes soranî bixwînin baş e fayda ji kira çêbû îro na rewşenbîrên me li Silêmanî hewl didin ki kurmancî fêr bin ji ber çi ji ber ku wexta fîlmekî çêkirin eger kurmanc ev fîlm nebînin ew millet nîvê millet fîlmê nabîne tiştekî baş e ez vî dawî jî min dît bi rastî ew pêşketin gelek çêbûye rewşenbîrên Silêmanî ê kirina nû ê gencên nû hemî jî kurmancî re pêk qise dikin ez gişkî pîroz dikim çaviyan maçî dikim ew tesîra rejîma basî bû yani insanek bîna şêrko bêkes bifikirin şiarekî mezin ew ez yani ez ne got şêrko bêkes min bi xwe jî wergeran diye pir jî hez dikim û bi taybet helbesta ya xaç û mar û rojmêrî şairî yani destanekî ye lê insanên me wext em dinirxin em gire tiştekî bêjin du tişt heye di insana da yek kalîfikasyon yani kalîte yani berhemdanan yani his li ev têrê nake hevalên hêja yek jî gere kesayet hebe yani personalîtet ev her du bi hev re hebe yani şexsiyet kesayet personalite û kalîfikasyon yani cihatî bûn eger cihatî bûn û kesayet neye cem hev belê hûn dikarin xizmet bikin lê hûn xizmeta milletê xwe nakin hinek dibêjin ya ez meze şexsiyeta wî nakim berhema wî çi ew e naxêr wernîne doktorekî em bêjin sadîst nikare be doktorekî baş ew kîjan Oxford bixwîne ew Philadelphia bixwîne ew li Heidelberg bixwîne kîjan tibbî dixwîne bira bixwîne eger rihwî de sadîzm hebe ew nabe doktorekî baş ew dibe celladekî baş hevalên hêja nivîskar jî aynî wisa in zimanzan jî wisa in ji bo wî yekî ez bona çi dibêjim Kurdek nivîskar nemîna Mehmet Uzun dikare bike nemîna Şêrko Bêkes Mehmet Uzan kurmancî dizanibû kurmancî kiribû navenda Kurdî mîna ku Kurdî bes kurmancî ye bu gota min beşekî kurmancî afirand rast bû tamam kurmancî dimir te afirand em werbêjin te kirmanckî kur afirand te soranî kur afirand te vana ziman qebûl nakî ma ev ne Kurdî ne aynî ti Şêrko Bêkesî Şêrko Bêkes 2 milyon 3 milyon insana şeir dixwîne em dîsa werdigerîn kurmancî dixwînin lê ew qedra xwe nizane mixabin ev kêmasiyekî mezin bû lê ew ne sûcê wan bû
ev dagirker mecjuan perçe perçe kiri bu. Ligor mecju xad fikirin. Yani nivskari me serokê me henin. Mesela serokekî me digot serokekî Kurd digo Dersim Tirkî nivîsiye. Ülkemin orta yeri. Dersim ülkemin orta yeri. Yani Dersim bajarê min ê navenda Kurdistanê. Ya Dersim kaderî navenda Kurdistanê. Dersim Bakurî Kurdistanê. Herî Bakur. Yani em tam bêjin Bakurî Rojava. Yani aliyek em bêjin Qasrî Şîrîn û Kirmanşah yani bajarê me sınıra Besrayê tam cetvelek bine ye herî dur Dersim'e. Ya tu çawa viyadkî navend? Te Diyarbekir Ahmet ra bigota navend me fehm dikir. Te Zaxo ra bigota, te Urfa ra bigota, te bajarek nêzik ra bigota me fehm dikir. Çima ji ber ku ew Türkiye welatê xwe dibîne. Türkiye. Ew insan jî serokê partiyekî Kurd li Bakurê nivîskarek jî mezin e jî. Nivîskarekî şiarek mezin e. Lê serê wî ez bona wî dibêjim. Ya ez nawarî dawî bikin. Hevalên hêja. Şer her awayê tê çêkirin. Şer bi sermaye, şer bi silah, şer bi teknolojî, şer bi her tişt dikare were çêkirin. Lê şerê esil ziman e. Eger we şerê xwe bi ziman wenda kir, hûn bîrdozî jî wenda dikin. We bîrdozî wenda kir, hûn polîtik jî wenda dikin. We polîtik wenda kir, êdî silah hûn eskerê xelkê ne. Ez ji bo çi ser ziman ew qas disekirim. Yani ne ku ez zimanê Kurdî bi tenê serê xwe rizgar dikim tiştek wisa ne. Ez dilopekî di zimanê Kurdî dame. Lê dixwazim bi van bernameyan tiştekî bêjim. Hemî hevalan ra ji serok Birêz Mesûd Barzanî bigire heta partiyên din. Borin hemî Kurd ez dixwazim bêjim em nal ser pereyekî mühîmin. Di nav sê çar sala da qedera Kurdistanê tê cinû ve tê nivîsandin. Sê çar salan da Lozan xilas dibe. Lozan perçe perçe dibe. Devletên dagirker qet yekî namînin. Türk û Arab Fars namînin. Ez vê ji bo propaganda nabêjim. Mêrika niha da tedbîr distînin. Mêze bikin Erdoğan çi dike? Hemî dünya mehekî li mehek de hemî dünya digere. Çima? Rusya, Amerika, Fransa, İngiltere, Hindistan, İran tiştek nekirî name. Çima? Devleta Türk devletekî hevsî sale hûn mêze nekin dijî Erdoğan qise dikin. Yê devleta Tirkiye herî baş dimeçîne Erdoğan e. Erdoğan rahî devleta xwe fehm kiriye. Bona wê lora diskine. Ew 20 sal dîsa wî biskine. Çünkü hebûna devleta Türk ji bo wan hebûna devleta Türk ji hebûna Erdoğan ji êdin jî mühimtir e. Ji bo Erdoğan, ji bo devleta Türk îro Erdoğan lazim e. Ew kartînin. Erdoğan ji wî siyasetê dimeçîne. Çima dimeçîne? Dizane hudûd radibe. Ew hudûd derew bûn. Ew sînora İran, Türkiye, Irak derew bûn. Li vê derê Kurdistan heye. Ew Kurdistan welatekî mezin e. Eger ew bigîce aliyê siyaset da bigîce hêzekî mezin yekîn ew devlet sînora wan were wenda kirin. Eva jî girêdayî zimanê me. Hevalên hêja. Eger me zimanê xwe, felsefeya xwe û dîroka xwe baş meşand. Di nav çand salan de gencên xwe me perwerde kir. Û me di akademiyan da, di her alanda, di her cîda ji nû ve jandanekî wêje edebiyat ziman kir û em per mecûl bûn, devlet jî ew me bibînin. Devletên dünya me bibînin ku em dikarin bibin viyanekî siyasî. Waxta em bikarin bibin viyanekî siyasî, hin devlet jî çawa ku hin devlet bi Tirkan ra, bi İran ra, bi Sûriye ra dikare stratejîk têkilî dayine li gor wî îttifaq çêbike, ew merez çê bikin. Eger te li orta hewlêr te zimanê Kurdî kiribe zimanê pêncemîn, ew devleta ku tê bi te re têkilî datîne ew ji te wek pêncemîn bibîne. Berê 5 devleta bîne paşê te. Bi rastî xıyaneta ziman ji xıyaneta welat xirabtir e. Tu axa welatê xwe careke dikarî bigirî, ama tu zimanê xwe careke dikarî bigirî. Ziman tune be, tune dibe. Ez bi taybet rica dikim ji hemî serokên Kurda yê ku dilsozin Birêz Neçîvan Barzanî rica dikim Kurdiyekî xweş diaxive. Viya bike sembol. Sembol bike. Bira hin tişta bike. Mîna Mustafa Kemal diçûn bajara da dersî zimanê Kurdî da. Tu jî bike. Tu dikarî. Kek Neçîvan. Tu însanekî hêjayî. Rabe. Here texta bigire. Di nav hewlêr bi latînî kurmancî fêr bike. Here li Süleymanî Soranî biaxive. Biraz zarokên milletê Kurd te nûmûne bigirin.
Tu teri çarşıya ki kredi ki cilubek dikri tamam evci bike. Ev me ala kadar nakelli ev tişvi mezintire. Mezeke tu dük kiryar biki. Yek tu heri Paris, yan heri İstanbul, heri Tahran kuderi teri biçe. Te cilubek kri, dınav fakiri de halk cibo te, tişvi negatif kısabıkın. Evci da. Normal ez dijninim. Yani li revşamen normal dine. Başe tu çmo bitiştit ki çmo herhal Paris kahve ki krebike galeri ki lüve deri çen Fransızca bineceğim hep. O insan var cemte du peyv de Enstitüya Fransı varel Berlin cemme yancı gidin çeke du kisimin Kürdi bile destek tu devleta Kürdi çetki tu devleta Fransa çenaki devleta Türk'a çenaki ez rica etkim yani ez geleki rez dikirim îro kursana başvur ew hêz dibin lê gere bi dilsozî rexne bikim xweşa we şey naçe hûn dizanin çünkü ez dixwazim hûn bijîn ez dixwazim ew dewlet bijî ew jî bi rexne dijî ha hinek bakuriya makuriya rexne nakimêdî yani ez naçawa Mustafa Karasu rexne bikim Amerîk Tirkiye sedî sed Tirkiye hemîn nivîsî dixwînim mêze dikim êdî naxwînim tabii ji bo min ew ji Qeyseriye Eleviye Kurdan qet qîmeta ew tune zimanê miriye ew bi Tirkî propaganda dike ana jî hêt aliyê wî aliyê siyasî Tirkiye ew bi Tirk re ji xwe dijî Kurdistanê ye ji ber vê yekê ez rica dikim evê ku welat parêziyê binav dikin dikkat bikin zimanê Kurdî pir mühîm e îro li başûrê Kurdistanê me kitêbên zaroka geryan kir kitêbên zaroka da kemasiyekî mezin heye bê ser û berin niha em tiştek bêjin ew ber reklam devleta me tune em li diasporayê zaroka re çîrokên felsefî dixwînin û fehm dikin ez hevalên hêjara rica dikim eger şikekî we ji vî tiştî heye hûn eger şika we heye ji vîya hûn ji min re binivîsînin ez ê sibê vîdeoyekî belav bikim zarokekî çawa bi kurmancî behsa Platon behsa Gerdûnê behsa Aristo rast dibêje yan Platon zarokên Kurdî bi kurmancî dikarin vîya fêr bin Zuxel başûrê Kurdistanê sibê yekê îlonê de bernamekî çêkim ji ber ku berî salekê çûbûm başûrê Kurdistanê bi rastî ji bo van projeya pêş bixînim heft mehal wara xebitîm ez ê behsa wî bikim ew raportekî bidin milletê xwe bi rastî li başûrê Kurdistanê ser zaroka bi tenê ser zaroka zimanê Kurdî felsefeya Kurdî û çîrokên Kurdî ev were çêkirin em 10 sal şinda devletin kemtirîn yani 10 sal nabêjim herî davî û devlet bûna me jî êdî min berî nabe bira kes xwe naxepîne em emaret yo başûrê Kurdistan rojava perçe nabe milletê Kurd bûye yek eger Kurdekî ji Vartoyê rabe hemî Kurdistanê bigere û hemî Kurdistanê de şer bike yan jî Kurdekî Silêmanî were li Wanê şehîd bikeve yan jî Kurdekî Efrînî here Kurdekî Kirmanşehê here li Efrîn şehîd bikeve ev toxum hatiye avêtin kes dikarî vê bi destpêkirî ne proje devletên dagirker ne projeyên hin partiyên me yên ku bi rastî bi xizmeta dagirkera dixebitin êdî evana çi dikin bikin ji wan derbas biye lê du şert heye sê şert bibore ziman felsefe û dîroka Kurd per bi ihtimam were kirin bo minak me yani pir me got ya doj me got em behsa zimanê dikin lê pirsgirêkî me polîtîk henin û em mecbûrin behsa wan jî bikin hevalên hêja mesela bo ziman ez tiştekî bêjim gelo zimanê Kurdî waxta tu bizavek çê dikî bizavek polîtîk bizaveke dînî yan jî evîndarî yan jî felsefî çi dibe bira be têgehên Kurdî çawa xwe digînin hewara insana mesela hûn dizanin hingev Daeş derketiye Daeş bi rastî zulmeke mezin ji bo dünya İslamê bû yani dünya İslamê de em dikarin pir tişt rexne bikin welat gelek rexne bikin lê ev Daeş zulmekî mezin bû lê esil ev zulm dijî Kurda hat kirin dijî Kurda wisa xirab hat kirdin yekemîn car salên Dawîd ava 5 sale berê Saddam Hüseyin wisa dikir geç û jinên Kurda difrot bona wî ferq nebû êzidî yan jî bisilman bisilman a difrot ê Sunneyê em jî û paşê jî Daeş ev tişt kir yani axa me ji destê me dikirin însanê me şer jî dikin û paşê jî jinên me bazara da difroşin
Hevalin hıca. Dve yeki demgere rehneyi ko biz perheş bükün. Eğer me kıymet zamanı ko dabiya eftiş kesin garip kota. Bikra. Mezeke çava bir zaman girettim. Lidersim devleta Türk 7,000 Alevi Kurdin Alevi izaza Kirmanşki kuştun. 7,000. Kıyametteki katliameki vusta Diroka Osmaniye'da tıneye. Yakı Mustafa Kemal kiriye. Hemmi Diroka Osmaniye kombikin de 2 salada Mustafa Kemal ev faşist diktatör lidersim katliam kiriye nivinak. Yani Hemmi Osmaniyan 5,000 insan kuştu ve Mustafa Kemal bir derbekte 7,000 insan kuştu. De kuştuna Osmaniye'de mantık he bu yani mantık çava em bejin seri rahat kırın şer dikirin daha tınav şervani dikirin paşi lehev dahanin lehev dikirin. Çünkü Osmaniye mesela din dajı yeneki tolerans bu. Mesela Aleviti dajı Lugorvana. Le Mustafa Kemal Nasyonalizm ki bu sakır. Mesela emiru bahsa Daesh dikin. Baver bikin şu kadar Daesh lice Mustafa Kemal temiz değil mi ne? Mustafa Kemal geçeki kısna pilote navisi Sabahat Gökçe ev rabu zaroka kuş balafra paşi dirojame da got min vakti avant kuş mina kez miskat kuşum. Kat zora minnet kat tesir ne bu? Jineke ani merhala diren ajali her ihrab ya dirende. O Kurdin mennaha em Bakur Lidij Erdoğan karşı bu ara ittifak dikin. Ev trajedik mezine bimera dilizin. Eğer çima ev tişkirin zani, çima yani ev ihtiyacı olan çi bu. Lidersin çima ev kaz insan tıkıcı. Düz sedem he bu. Sedeme ki jiber ev Kurdin Alevi bun. Jiber Kurdin Alevi de despekta dema Osmaniye'de ju paşici. Ye yekemin car. Lidiji Osmaniyan u dağırkeran. Şeri netevi kırıv ev bun. Alişir bu. Alişan Beg bu. İca dijatiye wan netevi bu. Jiber ku tam ser esasa dini çiğnet kirin. Aleviti de mizar din serbest e. Yani ev de tunduji töneye. Tu Alevi bir nebi gonadın. Ev bu zamanı kaz bu ahaka proje ekmezin çekirin. Devleteki Serbukayı Kurdistan tukhastın. Sala 1918'de da Alişir bahsavan tuşlat kir. Jiboku evi tek bakın katliama her imezin kirin. Düdü çi bu jiber ku Kirmançki zamaneki per salem bu. Eğer Kirmançki bahata halandın parça kirin tüne kirin, Kurmancı bir tane dima, Kurmancı jiber reya din tasfiye dikirin, mesela kurda halt kirin, proje Kemalist ev bu. Livarın bibinin ku iro dersim ya, seddi haçti, xabe Kemalist mi kiridane? Evye gere nekin? Edzanım ev necdile, ev jibo parastına xaviyat kin. Li demek ki şunda dibe evin, çünkü tu zamanı hazne ki tu bir evindari zamanı xelki, tu dini hazne ki tu bir evindari dina xelki idagir kera. Tu velatı hazne ki tu bir evindari velatı xelki. Jiber beye ki ev projana gene rojek beri verin çekirin. Düdü em bejin, naha em Kurdin meclisun necbi fikrin. Çıkas katliam servanatiye kirin. Çiz zulüm, kes basna ke. Raste, li ser izdiye katliam etmezin hat kirin. Uvek megot او جنی ما خوش که من گشت خوش که برای منن و او اگر در ناموسا خلقی ازدیا کردین ازدیا zarar کاتب داین او aynı zamanda kurdayacı kurdacı tuşat kırın. Le havalı nişa. او جفروتن لباشر کردستان تزنینه. در سال 1975 وردا صدام حسین رژیموی هر تشکیلیه. در سال 1937 25 yılda devlet Türk'le Bakırı Kurdistan her tişkiliye. Hem sen Ermeniye kırın hem sen Kurd'a kırın. Aynı tişk İran'daki. İran broz bir şeydi ki. Be fikrin İran çi kanun dersisti bu. İran dema Hümeyni hen geç dağıtın avkas insan dağıtın idam kırın. Dugotun zibok ev nece behişti tecavüz kırın pas idam kırın. Havali nişa. Meru gere çapka vebke. Der durame ev Daesh mina ilacek yani çava ev Daesh jibogu Kürt düşmeni xwe nas bikin eynike baş e. Ev Daesh texeciye Esad be Daesh texeciye
Irak'ın daha Daiş'e bike İran, Türkiye. Çar Daş henüz koy. Em çavavan Daiş'e tıkarınız garbın. Şivan dağır kerem tıkarınız garbın. Yekemin madde avi emi zamanı koy leherci bela bıkın. Mina Ava, Fırat u Dicle hemmi Kürdistan cüne ve bi zamanı me peşin be. Te zaraveki him bu, zaravekden him be. Kırmaşki him be. Ev him bu, sorani him be. Ev xlas bu, havramani him be. Leki him be. Şebeki him be. Şeyh Bizini him be. Gelek zamanı me zarav mehelin. Ev ji xlas bu, Asuri him be. Tışnave. Tu Kürdistan'da zamanı me. Türkmeni him be. Ji Türkî baştır. Jiber o zamanı ahate. Ahate de şimdi. Biz Saddam peyvin Kürdik de hene. O yeki tiştek dijeye dagir keri bi zaman çe. Ev bir nekin heval neca. Eğer askeri biçeci dagir keri bi silah ali silah tüne bibejin eğer em zamanı van cenab ahate ne bejin mümkün nabe. Evaş şavad ve gere em felsefeye xwe bi zamanı xwe bikin. دیروگا خواب زمانی خواب کن زاروکی خواب زمانی خواب کن اواجی راحت زحمت نینه خلق خود پر مزند که از نمونه کی بیش نازم را دی بیشن از چوبم اواج پر میومه جروکن فلسفی هنر بیداری حوالیجا وقت از چون باشور کردستانی گلک انسان جمع پرست کردن دو گوتن یا افتشتی که تر بیشی زحمته چوا فلسفه کردی بکن روزه کمل خارنگه هی مناره که دخار کار کرد جمعت خبرتی مجھے پرست کردن مگو برا تو چی اشتی که گوز کار کردم گو سرچوا گو تو چی اشتکی مگوز فلسفه دارم کو کرم که گو فهم نکر من مخصوص ور گوت یعنی گون چوا پرک مزن دگری مگون ام پرد گو چوا مگو حتی اون فلسفه هند بدن پردن پشتی که تو فلسفه هند بگی جا تو پردی گو حالا ما مو سیستمک پر خواشه من هنک صحبت کر جمعه گو ما مسته از چوا فلسفه هند فلسفه پر زحمته من گو من شرط قد دانی بو ام صحبت بکن اگر پشتی صحبت آمه تا گو ما مثل فلسفه تشتکی خوشه از این بم بکردی پرینانی مجتو بده و پاشی جی تو وره تو انسانی دم پرورده بکه نه اگر تا گوت ولی فلسفه کری من نایی از نکارم فیر بم زحمته پرینانی برای خواه ازدم و صحبت آمه شمره وقت براتی وقت بیرانی نگدی بینه گو ما مثل پر خوشه از چاوی تا ماچید کم من صحبت کر من نانی خواه به همراه خواه پیش را بهره قصه کرد گو ما مثل جشم را بیشه براستی اگر از بکارم فلسفه هیم بم از ورم تزگیهات از هیم بم مزگم نمونه که بفکرم بری 25 ساله ما بیستی بلو سلیمانی خستخانه که بود خستخانه که گلک لکس بود صدام حسین چکر بود دم باسی چکر بود ایجا آسانسوری مزنه بود روزه که مزد کن آسانسور تنه آسانسور دزینه جا مزن او ستنیوانی مزن او چهار دزین هینا جیان نفتارم ایوان دما ریجی باش نبود سیطره پر بون ریبر پر بون یا سلیمانی حتی زاخت بچه سی جیا da سیطره بون و پاشی جی مسول در باست کی لورا صدام حسین اسکری وهنن velhasıl ev xastaxane nivi eşyayı ev asansöre bu nexweşxaneyek ki bu Musul hat firotan ji ber ku ambargo hebû li Iraqê nikaribin ji derve bînin ji Kurdistan birine min got birayê min ez ji te re bêjim were felsefe hîn be tu vî karî dikî ev zehmet e yan tu dizîna asansörek de karkerî bikî got mamoste bi navê Xwedê got ev felsefe çiqa giran be got ez ê bi te re bikim got çima got mamoste min hêjar em her tişt berdin ha nîşaniya min heye eger ez nîşaniya xwe re bêjim ez dizîna asansörê de dixebitim evê tûyerê me bike û carek din sirav nede min got ez bêjim ez ê mamostekî felsefe fêr dibim belkî ev nîşaniya min zêdetir min hez bike bifikirin zarokên gencên milletê Kurd bîrê wan çiqa vekiriye tiştên çawa cuda difikirin ji bo wê çiqas pere zêde digirim dema ku ez asansör didizim û xıyanet li axa xwe welatê xwe dikim evî dibim ji bo ereba ew çiqas pere dide min gencên me wisa nedifikirî yan jî ez kovara felsefe bikim çiqas pere xezes dikim evî nedifikirî dibêje evîndara min yan jî nîşaniya min yan jî hevjîna min çiqas ji min memnûn be ez îşekî bikim millet bûn eva ye eger em zimanê xwe bi vî armancî jî em hîn bin mana ew çi ye eger mêrekî ji bo jina xwe hevjîna xwe yan jinek ji bo hevjînê xwe mêrê xwe zimanê Kurdî hîn be mana ew e em nirxa zimanê Kurd felsefeya Kurd axa Kurd mefhem kiriye û ji bîr nekin ti cara ziman bi tenê serê xwe najî wexta te got zimanê Kurd
ev otomatik tekabüla Velatî Kurdistan dike. Ev ya bir nekin. Vakta me bahsa zaman kir, ne bejin ku ev insan biro bişe bahsa zaman kir. Naxir, em bahsa velat dikin, bahsa felsefeye kur dikin, u bahsa devlete kur dikin. Li deri tiştek diyecin bejin paşam devam bikin. Vekî me got, براستی me ceriband ev ya belki baş binin me zarokên 5 salî, 6 salî, 7 salî ceriband peyvên felsefe femkirina Kurdî da pir hete. Mînakek em bidin. Yani mînakekî bidin tabi zamanê me terî nake lê em bidikarin pêşerûz de pir tişt bêjin. Bo mînak em sê çar peyv bifikirin. Doj me hinek behs kiribû ji wan yek. Hin peyvên di felsefê da bi rastî femkirina wan pir zehmet e. Mesela Xweda. Di felsefê de Xweda çawa em şîrove bikin ku insan fem bikin. Bona wî çi dikarin bêjin? Araba nod û neh nav gotine. Ji bo ku sifetên Xwedê bidin nesandin. Malik, sahîb, gelek nav gotine. Ya çi qas taybetiyên Xwedê afrînler heye wana giş gotine. Ewa zengîniya Erebiye û yek ji xwe dînê İslamê da jî ew hatiye bingeh kirin. Lê Tirka da problemek heye. Bo mînak Tirk ji bo Xwedê peyvekî neytine. Heta najitine. Ew mecbûr dimînin dibêjin Allah. Rast e. Allah Erebiye. Dibêjin Tanrı. Tanrı du alî de zirar e. Yek peyvekî Mongoliye. Tengri. Dudu jî ew Tengri jî ez texmîn dikim ten tekiliya Mongola û Kurda çêbiye. Yani gir peyvekî Kurdiye orijinal. Naz Gros dibêjin Yevranî. Yani Tengri aslında Mongolca min gelek lêkolîn kir manavî laşê herî mezin. Ten Tirkî de bikardin aslında Kurdîce em bikardin. Tenayî em corat tê. Yani hem peyvenin Tirk bikardin sedîset êmenin yani. Yani çivan mesela vakti em dibêjin tenha bi tenê yani laşê me bi tenê ye. Lê Tirk vakta qise dikin yalnız. Bu var problemek çi bu. Niha ew peyva ten Tirk ji Kurdî girtine. Mongol jî me girtine. Ew gotine Tengri. Me ji Mongola girtiye Mongol jî me girtiye ez bî niha îddia nakim mühim ew nîne. Ew Tengri dibêjin. Tengri yani laşê herî mezin. Ji xwe Erebî da jî el, ilah, ilah jî mana mezin da ye yani yê herî mezin, yê pîrozê herî mezin. El jî artikel yani ew ku diyar dike. Ew mesela elî je me qise bikin. Ew el jî me girtine. El peyvekî lekî ye. El bi xwe mana Xwedê da tê bikaranîn. Di zimanê lekî da. Em niha wan êdina. Baş e. Tirk dibên Tanrı. Tanrı çênabe. Mesela em bêjin Tanrı isterse dibêjin. Qise dikin. Tanrı miyesi. Mesela bêjin Xwedê Allah nasip ederse dibêjin. Yani Xwedê eger nesip bike. Ew bêjin Tanrı nesip ederse nabe. Bi fikirin ziman têk çi. Gere peyva Allah ve Erebî dest pê kirin hemî Erebî gere xilas bikin. Bêjin Allah nasip ederse. Yani Allah eger Xwedê eger nasip bike. Allah eger nasip bike. Lê vakta gotin Tanrı ew peyv girçin. Tanrı nikare nesip bike. Yani peyvekî çêkirî dimîne. Ji ber wê yekê ew Allah bikartînin. Wekî de sıfatê wî jî zêdetirine. Peyvekî dibêjin yaradan û xêncê wî jî yani ew yaradan jî pir ji bo insana jî tê bikaranîn. Bu işi yaratan adam. Yani ew kesî ku ev tiş afrandiye. Yani ew afrandin, çêkirin, jinûve çêkirin, ev tiştana Tirkî çênabe û Tirk mecbûr dibînin hem mesele şîrovekirina dîn da hem jî şîrovekirina Xwedê û şîrovekirina tekiliya dîn, Xwedê û insan da mecbûrin Erebî bikarbînin. Şansî wan tune Erdoğan rast dibêje bi zimanê Tirkî felsefe nayê kirin ew ê rojekî vegerin Osmaniyê. Zimanê Osmanî ji wan baştir bû. Erê niha em werin mesela Kurdî. Hevalên hêja di zimanê Kurdî da aliyê şîrovekirina Xweda, dîn û insan da pir tiştê xweş hebe. Qet ihtiyaca me bi zimanê girtine. Her ziman dikare ji me bigire û em mecbûr dînin. Ji xwe girtine jî. Bifikirin. Navê Erebe Mazda ye. Veke merex kir. Eger dewleta me hebiya me milyaran pere digir ji wan. Milyaran. Paşê wana di sîtê xwe da jî bivîsin. Ji ahûra Mazda girtin. Mazda aferinêrê herî mezin. Xweda yani. Navê girtin
و بخوش باشه نویسین زخوا سمبولا وانجی سمبولا زردشتیه سمبولا قلوچی برانه او جی زردشتیه اری ما جبو چه اویا مگود کردی دا جبر کو gelek din de Akı Kurdistan'da çevire. Mitraizm, Zervanizm, Zerdeşti, Ezdayeti, Hristiyan jivra derbas bine, Alevti jivra çevire. Hemmi coğrafya Kurdistan keliyaye. Yan aliye din, yan aliye felsefe, yan aliye şerim mesin. Şerim pirmezin. Havalin ev her sitişt zaman kurtike. Şer yani dağırdıkın ya zaman kurt asimlejdi be, lepir zaman tevliğ evdi be, kültür tevliğ evdi be. Bu fikrin vakta İskender Ketiye Kurdistan'ı ilcem bir deha bistan filosof ebu. Em Kurdistan juan hindi bin. Kesenefun yekem car bahsa yükriye. Homeros bahs kiriye. Kesenefun çava duyu şerda jaliye midahat ev hatına kuştun çava perişan bu ne mid çava kahramanı kirdemek iş ki juan emhim bu ne. Çava ne karne Kurdistan dağır bakın. Jiber beye ki zamanı Kurdida per peyben acib henin. Bu minak jibo khadi me doji gotu bu her zarafda peyveki hem peyv cehabatına çekirin hem peyv mane ektin dağıtıya çekirin. Khada huma dibejin, humet em dibejin, khada dibejin, u hıva dibejin soran. U da Ali Kırmanşah el dibejin. Lidersim ji el dibejin. Hene kadar biliyoruz bu Hazreti Ali rast है nabi Hazreti Ali ji nabi Khaditi. Yani Ali ile Arabi ji bilend ji ulvi jor Khadi jor है yani. Zuha evi ku nabi Ali daniye Khadi ji fikriye daniye. Le ev el koka ne Arabiye. Yani ji Arabi bej aynı mana nine. Arabi bes vak artikel vak Türkiye bin belirteç yani ev cinsiya peyva yani hebuna peyva navaruka peyva de diyardakirin. Ev mina İngilizce de embejin işte Fransız de Almani işte di das Kurmancı da ji o ev sana yani ev tiştin kuz peyve nere meye ev de diyarkirin. Hem bizim artikel yani İngilizce Almani. Başa çıma aynı peyvimiz etkin. Vakta Kırmanski dibejin humet. Bu hak dibejin. Hak tabii ki bu rastı bu خودتی لی وقتا به یکی سپاست که دبی برخودار به برخودار بو یعنی خدا جی بکردینن معنی چیه جبر کو خدا هن تایبتیون جدا جدا هنن لگوروان تایبتیان ناو هاتیه لیکر مکوت یا عربی دا نودو نه ناو هیه لیده کردی دا همه اتکارن بیشم کمترین 10 ناوین خدا هنن و جبر کو زمانی که کرد kültüra kurda da یک خدایی yani parastına fikri یک خدایی her çıkan zerdeşti dualist bebeji dest bekle disaji navi خدا navi yezdan navi azda navi humet navi huma و navi el evana her yeki eker var likulin kirin baver bikin dibinge her yeki da felsefeye ke o nerine ke jibo insan o xada tekiliya insan o xada da mi tespit bikin. Zuha vakta me evtiş tespit ker. Em devra zamanı gibi çağı famdik. Bu minak em dibijin yezdani dilovan. Ev peyv Arab dibin Allahu Ekber. Nabbe fikrin Allahu Ekber u yezdani dilovan tirin cemhev. Vakta ve Allahu Ekber got juvare emir vere dair unutkan set insana serce bikin. Li vakta ve got yezdani dilovan şuriz desti vel keve. Evin keve dili ve. Hun birindare ke onu sağ bakın. Hun miriye ke onu eriz bu taat bakın, xeyr bela bakın. Hun fakire ke onu her nam bidnevi. Hun dilsoza ke hun her evira evine ki dilsoziye ki parve bakın, hevatiye ki bakın. Dev bavi xwe biger yani yezdani dilovan vakta ve got rahive bi insaniyeti tişidi be. Çıma ez zamanı biyan yap karbinim. Befikirin çıma Allahu Ekber olsa kirin. Allahu Ekber bu fikreki binav yani navi xwedajî ji bo ideolojiya Arabî bikaranî. Aynı Türk nahadkin. Bifikirin Sura Fatiha. Sura Fatiha me Kurdî wergerandiye
rahmettirin, evintirin duaya. Teda evin heye. Haskirin heye. Dibi me hun dilşat kirin ku hun ticar jwan kesin ku rüya xwe şaş kirine ketine rüya xirab jwan yek nebin. Emi ve biparizin bi wê rehmetî ve. Amin. Türkçe dikin Fatiha suresi afrin dikin. Hevalên hêja. Ziman her tişte. Cavê ve maçî dikim. Zimanê Kurdî her tişte. Îro şunda herkes bibe şervanê zimanê xwe. Em bi vî zimanê ve dilşat bin. Zana bin û îdayek mezin dikim. Dünya nizanim lê rojhilata navîn em dikarin ronî bikin. Bimîne xweşiyê de serserî min ser çavê min.